Em wek nemzetê Hevserokatiya Şaredariya Bajarê Qamişlo yê bi navê Hevbendiya Gelan û Jinan ji bo Azadiyê me xwest îro em yanî rêbazekî nû yê li Rojava lê em dixwazin vê bêtir pêş bixin. Ya ku em û ragihandinê bi hev re rûnên, bi hev re nîqaş kin, hev nas bikin. Yanî îro mebesta me jî jê rastî naskirin e zêdetirî ku em bêjin em têkevin pirsgirêkên şaredariyê. Em hev nas bikin, pêşniyarê wan ji bo me demê pêş, heta di vê dema ku em têr derbas dibin hilbijartin. Hilbijartin diyar e ku hîna gelek ji fêrbûn lazim e li Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo çandek hilbijartinê ava bibe. Ji ber ku em dibînin yanî ew cewê ku tê de derbas dibe hîn nû ye, zanebûna ku çanda hilbijartinê çiqas giring e, çiqasî giring e ku Em bi xwe kesên ku bajar xizmet bikin, em vî nav bikin baştir e. Em bi xwe hilbijêrin. Yê ku em rastî nas dikin, yê ku em rastî dizanin wê baş birêve bibe, yê ku em rastî zanin wê sibe têkiliya wî bi gel baş be, yê ku em zanin wê sibe rexnê me yê ku em her dibêjin wê li ser bisekine, bikaribe çareser bike, em diyar bikin. Ji bo wê jî ragihandin qadek herî muhim e di vê mijarê de ku em bikaribin bidin naskirin, Zêdetirî ku me bidin naskirin jî yanî belkî em ji xwe biaxivin wek kes em bêjin me bidin naskirin, çanda hilbijartinê bidin naskirin. Giringiya va hilbijartina di dema niha de. Qasî derve va hilbijartina diaxive ez dibêjim ragihandina me nî vir naaxive pê. Her kes ji derve de dibêje Bakur Rojhilatê Sûriyê hilbijartinek çêdibe, yê got bi bera çênebe, yê dibe got bêje çi hilbijartin e. Di vir de em dibînin rojevên cudatir derdikevin yanî rojevên em bêjin ne girêdayî ku herî mijarê muhimî ku îro li Bakur Rojhilatê Sûriyê çêdibe û ew jî hilbijartin e. Ji bo wê me xwest îro em bi kesên destgehê ragihandinê, kesayetên ku di ragihandinê de kar dikin him vê hevbendiyê nas bikin. Kî ne, çi ne, çi dixwazin bikin, pirsê wan ji wa hebe ji bo ku zêdetir nas kirin him bi wan jî û him bi derve jî re û çawa rêbazê hilbijartinê çêbû heta niha ji Kongra Star pişt re yek Kongra Star û em bêjin rêxistinê jin û partî yê ku bi hev re çêkirin piştî wê jî niha hilbijartinên 11 Hezêranê. Xerîbeya wê danî. Xerîba wê çawa danî? Çend partî tên cem hevdu Lê di encamê de Û bi rastî jî tenê teke rê ji bo guhertinê yanî rêbaza demokratîk hilbijartin e. Yanî heta çend sal dikarin bibin bersîv niha em nikarin bêjin her tişt bi şaredariyê ve girêdayî ye. Hinek tişt bi gel ve jî girêdayî heye. Mesela niha ji bo propaganda van hilbijartinan tiştê ku ez dibînim ji xwendina min jê re tenê Çalakî komcivîn li kolana têne çêkirin xelk beşdar dibin. Ê gelek xelk herin beşdar nabin jî. Lê ez te bibînim, heval bibînim, ez yekî berpirsyar bibînim, ez karim bi kincê xwe derbas bibim. Hinek ne tenê nikarin dengê xwe bigihînin me, nikarin bigihîn şaredariyê. Em dixwazin ew sindoqekê bê danîn, milet tiştê xwe bêje. بخصوص المرأة وفي عنا تفعيل دور المحاسبة والرقابة الشعبية والتموينية لأنه في تفاوت كتير كبير بالأسعار في لعب كتير من التجار بتمنى كمان توقفوا عن هالشي.